dîrokekê bi jê zêrîn hat nivsandin. Di dîrokekê de bi dîrokek nivsandin. Ev jî bi bedelên giran bûn. Bi xwînê qehremantiyên ên hatinin dayîn. Bi bi qehremantiyên YPG û YPJ û QSD'ê. Îro ev ev pêşengtiyê ê hatiye avakirin, hatiye çêkirin. Îro jî em di vê sahê de ev rojekî wisa pîroz em pîroz dikin. Dîrokek me li pêş xwe hişt. Em hêvînin jî ev demê pêşî werin, salên werin jî ne bi şer bin. Hêdî gel bi rijana xwe bi îstîqrariyetê were fecrandin, werin avakirin. Di serî de ev şoreş şoreşa heger jin e, kanibe încîtiyê wê jin bike. Wek hevalên YPJ'ê çawa încîtî li Kobanê kirin, li Efrînê kirin, li cihê dîtir kirin, carekî dîtir ew ê dîsa karibin pêşengtiye vê bikin. Ji bo wê jî em carekî dîtir dibêjin 19 mehê li gelê me, li şehîda, li YPG YPJ'ê pîroz bê, pîroz bê, pîroz bê. Îro ji bo 19 Tirmehê serî de em Rêber Apo hemû hevalên xwe şehîd û malbatên şehîd em pîroz dikin. Em weke artêşa jin YPJ me weke ku me hêza Daîş Kobanê me şikand, me ala YPJ li Minbicê me hilda. Em îro li hemû hêzên xwe YPG YPJ pîroz dikin. Em bêjin ev bû sala niha ye derbas dibe. Ev îro roja pîroz e. Bi felsefa Rêber Apo û bi kesayeta hevalê me ê şehîd em pîroz dikin. Em serî de salvegera şoreşa 19 Tirmehê serî de Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo hemû hevalên xwe yê şehîd giştî miletê xwe yê welatparêz yê berxwedêr giştî hevalên YPG û YPJ pîroz dikin. Em hetanî niha ku me 7 sal pişt xwe hêştin em dikevin sala heştemîn de ya ku em destkeftiyên ku me niha dest xistîn ew jî hemî çik bi saya hevalên me yê şehîd, bi saya hevalên me yê gazî, bi saya hevalên ku roja destpêkê ku cihê xwe di nav berxwedanê de girtîn hetanî roja niha jî. Ev roj bo me rojekî pir pîroz e, rojekî pir xweş e. Di eynî wextê de jî rojekî pir biêş e. Ji ber ku gelek hevalên me yê şehîd yê ku destpêkê de dest pê kirin hetanî weka niha ino ne hazir bîn jî. Yê niha jî tişta goş me tê xwestin, tişta wekî erkekî sereke ser milê me em bikaribin van destkeftiyên ku hevalên me yên şehîd ku dest xistîn em biparêzin, em lê xwedî derbikevin. Em jî wekî rêhevalên wan vê sozê didin ku em xwedî keda wa derkevin, xwedî xwîna wa derkevin ku em yanî armancên wan hetanî dawî bigihêjin asta ku wa dixwest ku bikînin. Armanca me ya esasî bê ku her timî ala me li jor bê û her timî serkeftin ya me bê.